Em destxweşiyê we dikin heke ev derfet we da me îro em ji bo van îmza em karibin hinekê şirove bikin. Ev îmza em zanibin ser çi asasî hatin ev îmza destpêkirin. Ji xwe ji meha yek de destpêka meha yek de îro şanzdeh mehê ye îro em dest bi van îmza me karê me û hemelê me sazî û dezgehê me û nêv miletê me em van îmza kom bikin. Em zanibin ev îmza çi ser çi asasê çawa ev îmza weke civaka êzidî em dibijin misteqbelê ê zarokên me nîne. Heqê me li derekê nîne ma heq û mafê me li derekê nîne. Em jî weke civaka êzidî em jî me xwe dayek wek tifaqekê wek destekî em îro van îmza li nêv civaka xwe li nêv miletê xwe em digerîn ji bo da paşrojî zarokên me çi keç bê çi xordin gaznê ji me mesela ez bijim mezinê malê nekin nebijin pala rojekê cinosayd bû dak û babên me arîkariya me nekirin misteqbelekî me ji rojekê re heqekî me telba heqekî me mafê me heqê me nekir îro li ser wî asasî jî em jî weke civaka êzidî weke berpirsyarê civaka êzidî em jî van îmza kom dikin ji ber vê cinosayda êzidiya gelek tehde û neheqî bû vêca ev bitir paye bitir jin vê vî karî bikin tehde li jinê bû. Li vê fermanê tehde li jinê bû, neheqî li jinê bû, heta niha jî dak û xwişkê me li destê DAIŞ deyne û heta niha jî îbade li serê jinê tê çi li qetilkirinê, çi li kuştinê, çi li tecawizkirinê. Vêca ev îmza jî me hemlek dest bi van îmza kiriye ji bo heqê zarokên xwe, ji bo mafê zarokên xwe, bo misteqbelê zarokên me û civaka me hemû bi giştî Em em misteqbelekî zarokên me yî paşrojî hebê. Cinosaydê Êzidiya qebûl bibê. Ji xwe heta niha cinosayd qebûl nebûye. Ev îbade hemû serê miletê Êzidî hatiye. Heta niha dewleta Iraqê nabîje tehde û neheqî li vê civakê bûye, li van Êzidiya bûye, li van ne Êzidî bi tenê jî gelek civake dî jî tehde û neheqî lî bûye. Ew jî li fermana re derbas bûyne. Ma li xelkê me yê Rojava binêre niha, li xelkê me yê Sûrî binêre, xelkê me yê Efrînê binêre qey ew jî ne hev çendê li ber xwe din, em berxwedaniya wan jî pîroz dikin, ne berxwedaniya wan jî berxwedaniyê dikin bi zaroka ve, pîr û kala ve berxwedaniyê dikin, telba heqê xwe dikin, telba mafê xwe dikin, telba axa xwe dikin. Vêca hemû însan banga me jî re heye li van îmza xwedî derkeve û van îmza civakê bide xwedîkirin niha em li nêv civaka xwe digerin. Hakan pîr nedine fîhmkirin nebîjin ji misteqbelê zarokê we re ye ji ber cinosayta êzidîya gelekê bijin ele em nave nadin. Vêca em ji civaka xwe re gelekê weke nezan fîhm nakin em dibîjin ji misteqbelê zarokê we ji paşroja zarokê we re ye. Em dibîjin cinosayta êzidîya bila qebûl bibê hûn jî telba heqê xwe bikin bila tiştekî we jî hebê hûn jî telba heqê xwe bikin ev cinosaydê êzidîya bila bêye qebûlkirin. Me got ji ber civakê heke fîhm neke em bi civaka xwe fîhm dine fîhmkirin, çaxê em dine fîhmkirin em dibîjin ji misteqbeliyê were ji ber cinosayta êzidiya gelekê kêfxweş dibin. Dibîjin ev jî tiştekî pîroz e, tiştekî serketî ye, dibîjin hîviya me heye ev tişt ji me re çê bibe û behweriya me bê û ev tişt çê bibe gelekê civaka kêfxweş e berz em pî bidine naskirin. Ji ber çawa Iraqê ser vî tiştî nawefeqê Ji xwe dewleta Iraqê em zanin destekê de mala Berzanî, destekê de dewleta Tirk. Dewleta Tirk jî ha niha ez bijime te mala Berzanî çû hevdîtin bi dewleta Tirk ve dîtin. Çima ketîne niha dûmayika wan e, taliya wan e. Em zanin tiştekî destê wan de nemaye niha weke gurê har her derê digerîn. Mala Berzanî dewleta Iraqê çe mala Berza ba mala Berzanî mala Berzanî çe dewleta Tirk zanê weke tiştekî taliya wan e. Vêca ji vî tiştî zanîn ev tişt 100% wê wê qebûl bibe û wê çê bibe û îşela wê çê bê. Vêca vî tiştî divên refd dikin qebûl nebe. Zanin 100% ev tiştê qebûl bê. Vêca ser vî tiştî dewleta Iraqê nawefiqê. Her li ba pa dijmin e. Her sê dijme te Dewleta Iraqê jî û mala Berzanî jî û dewleta Tirk jî her dîm dijminê me ne. Dîm li hemberî me radibin. Vêca divê em jî hêza xwe qewîtir bikin û îrada xwe qewî bikin li taybet li van îmza de. Ev îmza me bi dest xwe ve dînin her tiştê me yê îşela î serketî û derbasbûyî bê. Û banga me jî dîsa heye ji her civakekê re ne civaka Êzidî bi tenê re. Li van îmza xwedî derkeve, li kê derê bê van îmza îmzayê xwe kom bikin û li ser biwafiqin ji civaka hemû re, civakê bin dest hemû re heçê mustaqbelê wî nebe heçê cinosayd qebûl neke. Em hîvî heyne destê xwe bigine destê yek de û bimine tifaq û bimine dilek li van îmza xwedî derkeve, karibin van îmza kom bikin û mustaqbelê xwe û zarokê xwe û civaka xwe û ev cinosaydê qebûl bibe.